Em wek mamosteyê peymangeha Rent ya bi pênc salî di hemî bara de em palpiştiya qutabîya dikeyn ku her hizireka hebît yan jî her applicationeke hebît em hemî dema harîkariya wan dikeyn. Meşruê me jî ev e ku berma seratanî diyar diket, berma seriya seratanî. Wekî tu zanî nûke de li Kurdistanê an jî li Iraqê heta kesek girtî îşaekê fehsekê bigirît pêdiviya biçîte rexê Erbîlê yan rexê Bexda min girtî 15 roj 20 roj 30 hinde cara heta heyvek pê ve biçît ku min girtî encamê wê îşaê derkevît îşaamê encamê wê fehsê derkevît. Ev e nerêgeka gelek afsane ye. Tenê dî îşaê bo firekê dibite diyar ket ka ev kese werma seratanî serî de heye yan nîne. Destpêkê ev ez tê bo me destpêkê pêngava me yekê enî bes bo me diyar ket ka evî kesî werma seratanî heye yan nîne. Îşala salet bihê de an jî misteqbela de me vêt em welê bikin ku bo me îlacê vê nexweşiyê jî diyar ket. Îlac bo me diyar ket an jî dixtorekê şaraza bo me pêşniyara vî dixtorî bide ka ev kesê şaraza ye an jî pisporê heye bindê de bo me encamê tine derê. Li beşê kompîterê networkê me me proje me serhend ye bo çavdêrkirina dan emra ye bihara bitirê me bi wan ya dirust kirî ku dema em ji mal çîn ew dan emre dema sexlemiya wan a têk çîtin bo me agehdariyek bihêtin ji dev wînê êkî ji wan jî me ya dilî ye û ya fişara xwînê ye û ya heraretê ye. Dema em ji mal çûn ku bo min mesaj bihêtin ku rewşa wî ya têk çûye û me dihêtin jî ka ji çi halet de têk çûye çi ser fişara xwînê bîtin an heraretê bîtin an fişara dilî bîtin têk çû bîtin dê bo me hêtin ku rewşa nesaxê me beref nexweşbûnê. Gelek spas Evruke kar û çalakî berdewamê Peymangeha Rent ya Teknîkî Pîşeyî pêşandana karên projeyên qutabiyan bû bo yekê pişên ev hizir û bîrên cuda cuda babetên beşên pîşesazî hemî corê xwe ve yên didana yên peristarî yên dermana û dîsanekê jî dest jîriya destkird û teknolojiya û beşên petrolê û beşên IT û beşê kargerî beşê jimêryarî bo yekê bû ev hizir û boçûnên van qutabiya li paşerojê bineketwar kevnet xizmeta geşepêdana aboriya miletê me de. Peymangeha Rent piştevanî sal bo salê dê zêdetir xemê jî xwe Dîsanekê jî her pêdawîstiyeka pêdivî bîtin dê wiha berdest kein. Bo yekê em bişên hawşiwey miletê pêşkeftî teknolojiya nû ya serdem hemî sekteran da bixîne kar da ku miletê me jî gel wana her pêş bikevîtin û dîsanekê jî derfetên karî bo van genca peyda bikin.